Serokê rêxistina rojnamevanên Bitlisê Sinan Aygül ku roja înê rastî êrişa du parêzvanên bajarvanê Tetwanê Mehmet Emîn Geylanê hatibû bo dengê Amerîka axivt û behsa wê rojê kir. Hani dema ku êriş mikirin ji xwe li serî da ya xwe tehdîtên xwe dikirin datin gotin tu kî derheqê şaredar da dinivîsî tu bimrî îro tamam eydî nikarî binivîsî. Yani belkî ku bersib bikariya bersib bida belkî li me bikuştin pebû. Aygül dibêje ku ew bi alîkariya rûnişvanên derdorê ji destê êrişkaran xilas bû, lê giran birîndar bû. Dosya hestî li binê çavê me da şikestiye. Lejroyê me werimiye. Yani serê me jî şikestiye. Milê me da jî, lingê me da jî birîn hene. Piştî ku dîmenên dema êrişa dijî Aygül derketin holê û li ser medya civakî hatin parvekirin, hejmarek zêde kesan wek berpirsê êrişê Geylanî nîşan dan û bertek û rexneyên tund lêkirin. Geylanî ev yekî red kir û li ser twîta xwe diyar kir ku ev bûyer ji ber nîqaşa di navbera her du aliyan da pêk hatiye û em ji vê yekê nerazî ne û çi alaqa me bi vê yekê tune ye. Hêviyên xwe yê bo silametiya Sinan Aygül anî ziman û got ku wan derheqê xebatkarê bajarvaniyê da lêpirsîn daye destpêkirin. Belê belkî şaredar dibêje tu eleqa me pê tune lê bilê eleqaya şaredar du personelî ji çavayê bên êrişname bikin pivî havaya ji yekî polîs her du ji nîzikê şaredarin jî yani dûrê şaredar jî hûn. Yani bê talîmata ez tahmîn nakim ku serê xwe da bikin. Piştî hevpeyvîna me li gel Aygül ew ji ber êşa birînên xwe dîsa rakirin nexweşxanê. Çavlerêyek ku di nava sê-çar rojan da ji ber şikestina hestiyê bin çavê Aygül ew were ameliyat kirin. Ji roja bûyerê heya nihe her roj li navçeya bajarokê Tetwana Bitlisê saziyên sivîliyên bajêr êrişa dijî rojnamevan Aygül şermezar dikin û daxwaza destpêkîşîna serokatiyê ji Geylanî dikin. Rûnişvanê ku beşdarî xwepêşandanê bûyî gotin ku dema wan ew dîmenên êrişa dijî Aygül dîtin wê şevê xewneketiye çavê we. Yo hatta zevem şora nazam piş buna yo. Şu ek işi xwetke. Bu işi xwe ek naku sucuya ki kutnebi. Bu hakkı da yazık kilometre satke. Deve diziyame eylame ne de dest. Başka çiye? Korumayı üye. Ku ege o emre erişi ne de korumat kara bir Sinan bide. Azadbûna rojnamegerek, azadbûna welatekê, azadbûna milleteke ji ber wê xasê rojnameger kingê azad be, dê welat a qadar azad be. Parêzerê Aygül İsmet Eker dide zanîn ku kesên ku êrişî Aygül kirî bi pêşra bo kuşnê kirine. Bu kişiler yek ji parêzvanên Geylanî boksvan bû û yek li ser rûyê Sinan dida û di berdewamiyê de hewl dida ku wî bixeniqîne. Eger rûniştivanên li derdorê Sinan ji destê wan dernexistiba, dibe ku ew kuştibana. Eker dibêje ku ew dê di pêvajoya darizandina êrişkaran da heya heme berpirsiyar werin cezakirin ew dê şoptarî vê dozê bin. Hêjayê gotinê ku dadgeha nobedara Sulha Tetwanê derheqê her du êrişkaran da biryara girtinê dabû û ew şandibûn zindanê. Li gor rapora Sendîkayên Rojnamevanên Tirkiye TGS ji serê sala 2022yan vir ve 96 rojnamevan rastî êrişa tundî hatine û nihe 43 rojnamevan li girtîgehan e. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bitlis.